Dem baş xwişk û birayên hêja em ê vîdeoya xwe bi meselakê dest pê bikin. Got Îsayê Nûranî çû gundikî zikrê wî yê xêrê bin Mesîh silavê Xwedê li ser bin. Got gundî hemil dora pîrekê bûne kom û herekê kevirik kirine destê xwe xwazin wê pîrekê bikujin. Got Îsayê Nûranî zikrê wî yê xêrê bin, silavê Xwedê li ser bin, got xêr e hûn ê çi bikin? Got em ê vê pîrekê bikujin, bi kevira birejimînin. Çima xêr e sebeb? Got ji ber ku zinêkarî kiriye, yan bi zilamkî di re çûye. Got Îsayê Nûranî got wan, got baş e kî ji we zinêkarî nekiribê, berherê ji vê derê. Barajê Kevirkî û li vê pîrekê xê. Û êgo zinêkarî kiribe ber ew jî here cem wê pîrekê te em jî wilo li wan jî bikin. Hemiçka xwe paş de vegerand û hemiçk bazdan. Hemiçka zinêkarî kiribû. Vêce keçikek heye navê naxwazim bêjim li ser Instagrama li ser Facebooka derkevê rastiya xwe û heqîqeta xwe bijî. Yanî Xwedê xwakirina bê ez ev malim. Çi tiştê were ser zimanê bêjê, çi tiştê dilê wê de hebê bêjê, yanî tişkî dilê xwe de nahêlê. Bûye pirzika ser zimanê miletê me. Tu çê ku derê her yekê ji te pirsê, mav keça kî ya, ji kujan eşîrê ya, ji kujan welatî ya. Lê belê ti kes ji xwe napirsê gelo ûn bi çiqasî ji wê însanê çêtir in û şerîftir in. Gelo şexsê di nava malbatê we de çiqas hene ku ji wê keçikê şerîftir in. Çiqa hene ê ku tên xwe li ser serê yekî şerîf dikin, xwe kin şerîfê Mekke û Lalişê û Qudsê li ser serê me. Gelek jê hene destê xwe li sînga xwe dina bê em şerefa malbatê xwe nadin malê dinyayê lê got heqîqeta wan nas kê tu rastiya wan dibînê bawer bikin ji zibalê jî zibaltir derkevê ma îhtîramî ji însanê qenc re ber ti kes şaş fêm nekê lê belê ne hewceye em vî tiştî gelkî mezin bikin birayê min ti kes ji me nine got em neketina rêkê ji rêya fesadî. Ji rêya zinêkariyê. Em tev de însan in. Ber ti kes newê xwe ser serê hevdi şerîf nekê. Û ew însana ku diştexilê jî û kevê Facebooka yan kevê Instagrama. Yanî carna ku ez eza ketim layfa min a ştexalî got hinka ji min re nivîsana goya û qehreman hurmetê bigire pîrek hesa te kin, keçik hesa te kin. Ê ku vê celwê keçikê dihesin, sê ribê muşahidînê wê, cumhûrê wê, temaşevanê wê jî pîrek in. Lê wexta ku em yan ez ştexalîkê bêjim yan min bigota ya û eyba pîrek hesa te kin ha. Ê baş e, ev qa pîrekê ku çin li wê hesin çima çin lê hesin? Çima û nabêjin eyba? Gelo çiqas hevalê wê ne li ser Instagram û li ser Facebookê? We ji xwe nepirsiya. Birayê min ti kesê ji ti kesî çêtir nina. Ev welatê Ewropa heqîqet û rastiya her kesî bêjê bê tirs û bê pirs. Li welatê me zinêkarîk namînê, pîsîk namînê go nayê kirin. Lê heme tişt bi dizî ye. Ersatîk û qewadîk namînê go nakin heme tişt bi dizî ye. Lê go hat ser meselê her kes bê şerîf. Tê bê qey ji cem Xwedê hatine. Gelek tişt di serê me re derbas bûne birayê min qurbana çavê we carê serê me neêşînin û bes henekê xwe bi xwe bikin û em hemiçik hev dinaskin û em zanin herekê bê me çend xiram e. Silav û rêz ji bona her însankî bi rêz û ez hêvî kim hûn van gotinên min fêm bikin. Gelek spas ji bona guhdariya we li ser sefha Qehreman Êzîdî di youtube de. Îcab bikin, abonîyen bikin û dem baş.